عبدالله Aslan doğru haber. Feryada Gazze ve dünyaya bişewtîne. Li Filistîn, Gazze û Lubnanê qetlê am didomin. İsraîl di hovîtiyê de ti sînoran nasnake. Ji heftê cotmeha sala 2023 vir ve li Filistînê ji sedî hefteyê şehîdan pîrek û zarokin. Dojî roja mafên zarokan a cîhanê bû. Zêdeyî salekeye li Gazze'ye zêdeyî 17,000 zarokatine qetil kirin, şehîd kirin. Dêrîşên ku ji heftê cotmehê vir ve ji teref İsraîla îşgalkerve li ser şerîda Gazze'ye hat kirin de 17,492 zarok û 11,742 jin, 43,846 Filistînî şehîd bûn û 103,740 kes jî birîndar bûn. Têdestnîşankirin hîna bi hezaran cesed dibinin xazandine, bin esasiya sivîlan jî bi hedefgirtina nexweşxane û saziyên perwerdehiyê yên ku xelq xwest partiyê tê tehrîb kirin. Ji ber ku Gazze û Lubnan ji ber rojevên cuda ji rojevê dikevin, ev yek dibe sebeba hizn û xemgîniyek mezin. Lewra tirsa wê heye ku li pişt wehşeteke wiha mezin, facîayek din a mezin rû bide. Bi milyonan mirov li xeta Gazze'yê bi birçîbûn, tîbûn û nexweşiyên peyda dibin re rûbrûne. Divê bêyî ku em sûcên çeteya dergûşên nû Xwedê dane li ber çavan bigirin û vê çeteyê jî ji bîr nekin. Divê dilşewatiyên ku li Gazze'yê û Lubnanê rû dane û wê biqewmin û nerazî bûn ku wê li dijî vê koma êrîşkar bên pêşxistin ji bîr nekin. Rewşa pîrek û zarokên ku di odeyekê de kom bûne, di nava bêhêvîtiyê de mîna ku li benda mirinê ne, divê cîhan bihejandana. Ji bo xelaskirina kesên ku ji aliyê kesekî ve li ciyekê cîhanê êsîr hatine girtin, çawa ku hemû rê tên seferber kirin, divê hemû cîhan ji bo rizgarkirina Gazze'yê jî seferber bibe, lewra Gazze jî esîr hatiye girtin. Di nava 24 saetan de şehîd kirin û qetilkirina 45 kesî divê tiştekî normal û ji rêzên neyê dîtin. Divê damarên heyat û jiyanê yên zalimên ku vanan pêk anîne bêqut kirin. Divê ambargo û boykoteke mezin li dijî zaliman bêkirin ku dev ji sûcên xwe berdin. Nexwe wê nefir û feryadên zarok û pîrekên li Gazze'yê yên birçî dinyayê bikişîne nava şerekî mezin. Lewra ew mezlûmin û di navbera duayên mezlûman û xwedayê mezlûman de ti perde tune ye û wê ew dua nefir û feryad û fîganên wan qebûl bibin. Di van rojên dawî de pir behsa şerê cîhanê yê sêyemîn tê kirin. Ev gotin şîrove û nirxandinan bela sebeb nayê kirin. Dema li aliyekî însaniyet tê qetel kirin, li aliyê din jî şahiyên rezaletê û nîşandana bêexlaqiyê tê kirin, dema ku xelqê Gazze'yê ji aliyekê ve ji birçîbûnê canê xwe ji dest didin, li aliyê din pereyên ku ji bo bêexlaqiyê tên xerc kirin, Xwedê wê qebûl neke. Li aliyekê ve Mislimanên Gazze'yê û Lubnanê tên qetil kirin, li aliyê li Siûda xizmetkarê alema Xerbê pîrekan tînin li ser maketa Kebeya muezzema direqisînin. Ma ew ê ev rezalet, kustaxtî, helaqbûna wan zûtir neke. Felaketa Gazze'yê wê helaqbûnê bixware bîne. Divê êdî haya hemû dinyayê ji xwe hebe ku were ser hişê xwe. Ger em dixwazin şer û herba cîhanê asteng bikin, divê ev qirkirina li Gazze'yê bêsekinandin. Bes ez van gotinan dibêjim.